Silav bikin lê hev. Tu gulî ew kulîlikin tev were hem silav bikin lê hev. Çiqas xwîna te şîrîn e ji kêfa levim naçin ser hev. Çiqas xwîna te şîrîn e ji kêfa levim naçin ser hev. Xweya ya ku di evîndarî weke min ranazî di şev. Xweya ya ku di evîndarî wekî min ranazî di şev. Dewlo diloy xemo dilo dilê min. Saet xweş, her hebî, dengê te her dinê bê, seedet te sax bê, sax bî. Birayê Keçelî wek hûn bêjin guhdariya bi tirkî stranbêjî dikî, wek hûn bêjin hate strana Faris Babî Fîraz got. Ew kî stranbêje bi tir te guhdariya wî stranbêjî dikî, wî wî hunermendî dikî, heke tu ji guhdarê me re bêjî. Bi rastî jî mesela em dibêjin stran yanî stranê di koçkû dîwana dûrik yanî meselê dîlanê wan. Stran ez bi tir godariya rehmetiyê Xidir Feqîrî dikim, rehma Xwedê lê be û miriyê hazire û godara jî. Wê mesel hevla û dîlanê wan ekterî Seîd Gabarî bû. Seîd Gabarî. Yanî bi tir te ewa te yanî wek em bêjin bi tir kete ser Faris Faris Gabarî de. Saet xweş bê. Em bêjin bira Celî vê pirsên bi te bikin. Cudaya hunermend yanî û stranbêj çi ye? Tu wek wek stranbêjekî yanî li vir de em ji te pirs bikin. Cudaya wan çi ye? Ferqa wan çi ye? Rastî mesela stranbêj gara stranê ham fenanî mesela hunermendî bêje yanî mesela nêdûne stranbêj e stranê dibêje. Hunermend Hunerek di bal heye. Strana mesil hunermend dikaribe strana tiştekî weke neyî çê bike hunermend wisa ye. Mesel kaseta wê derîne, strana wê çêka, ser eşqê, evîniyê, xerîbiyê mesela tiştê wiha ne û bêjin wan hunermend. Wekû em bêjin birayê Cîlî yanî yanî wekû fere her her kesê ku stran got ser xwe bi ferq bibîne bêje ez hunermend im. Birayê min ez dibêjim na. Saet xweş. Bîtir em bikevin aliyê stranê de. Em stranê ji te daxwaz bikin birayê Cêlî. Strana Weylê Wasê diyarê ber çavê hemû hevala û guhdar. Weylê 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 wasê Te çevra şî û çevra qasê Te birîndarê li derba dasê Te birîndarê li derba dasê Hecî Melekînî li pirsî Tev hîmamê li rexa rasê. Ava hêmamê dixwij xweşî, ava wêranê dixwij xweşî. Ava hêmamê dixwij xweşî, ava xopanê dixwij xweşî. Hewdek sal û ya kelijî, gorê dosta min diweşî. Hewdek sal û ya kelijî, gorê nerîna min diweşî. Ava hêmamê dixwişandî, ava. Kuşandî hewdek sal û ya kelandî Porê dosta min wişandî Qerek sal û ya kelandî Porê dosta min wişandî. Saeta we xweş be, destê we sax bin. Bira Yasir her sax bî, emr dirêj bî. Hêviya me ji Xwedê Tawus Melek herdem tu ji me re sax bî wisa ji bernameyê wisa de bê diyarkirin. Gelek hunermend dibêjin huner bi zehmet e. Lê zehmetiya huner çi ye? Eke min ji te pirs bikim. Erê rastî jî zehmetiya huner heye. Bawer bike mesel însan hunermend yanî straneke wê çêke ser evîniyê re, ser mesel ez dibêjim yekê qisa xwe jê re bêje hevalekê wê jê qeherê ya însanek ji mala wan mesel çû xerîbiyê yanî mecbûr e li wê li wê hunera tê de biteave. Mecbûr e pê bifikire. Mecbûr e mesel tişta wê bide aliyekî huner bi her tişt re nabe. Mesel cudayek heye. Yanî weke bêjin divê kesê ku hunermend jî yanî bêtir ewa xwe bike ser huner de. Wekû birayê Hêvî jî stranekê wekû ser kêfa xwe, ser dilê xwe bira ji me re bêje. Em ez stranekê ji te daxwaz dikim. Strana Yara Zor Canî tu dilê. Yara zor ciwan nazik û bejn zirav Têma wê gulek lê kirî av û xunav Yara zor ciwan nazik û bejn zirav Têma wê gulek lê kirî av û xunav Yan ku min didî bi çava dikî silav Yan jî disojî li min gurçik û nav Yan ku min didî bi çava dikî silav Yan jî disojî li min gurçik û nav Yan jî disojî li min gurçik û nav. Kender li piştî bayê bi lezê govendê Bazên zêrî çift dirûzin li zendê Kender li piştî bayê bi lezê govendê Bazên zêrî çift dirûzin li zendê Çend sal buhirîn hij vaye ez mam el bendê Ew nazika ku dil avî di ber kemendê Çend sal buhirîn hij vaye ez mam el bendê Ew nazika ku dil avî di ber kemendê Ew nazika ku dil avî di ber kemendê. Xirtan lê bejnê bayê lez jî wê dertê Gile sibhanî çiqas li çavê wê tê Xirtan lê bejnê bayê lez jî wê dertê Gile sibhanî çiqas li çavê wê tê. Porê reş siya misk û gulav ji wan tê Hinarê riya tu bî sivê xelatê Porê reş siya misk û gulav ji wan tê Hinarê riya tu bî sivê xelatê Hinarê riya tu bî sivê xelatê. Saeta xweş. Rastî ew bername xemilan. Wisa di gencî Şingalê, di xortî Şingalê rastî dengê xweş, em karin bêjin tembûra xwe xweş, xorka xwe xweş wisa bîne bernamekî û bername bixemilîn. Saeta xweş bê destê we sax bin. Belê birayê Çelî. Wekû em bêjin birayê Çelî qîmetê hunermend heta çi radeye taybet di Şingalê de? Bi rastî jî hunermend tiştekî zêde zêde awêkê mesela zilam bûke gizîya çavê xwe de. Hunermend ayekê mesela ez bêjim heta cemahîrekî radî dike, bi kêfê dike, bi eşqê dike. Gelek însan mihtacî wî hunermendî dibe, însanekî sade ye û qîmetê wî bi rastî jî Şingal de heke êrekî kêm e jî hunermendê Şingal ji derve qîmetê wan heye. Yanî bi tir Xelkê me ji derve qîmetê dide ne yê Şingalê. Eger bi rastî bê. Yanî wekû daxwaza te, daxwaza te ji ji xelkê Şingalê, taybet Şingalê de daxwaza te çi ye? Yanî çawa qedrê hunermend bê girtin? Hunermend em karin bêjin yanî tiştekî mezin e em karin bêjin yanî yanî dîrokê çêkî bi rastî. Tu çi dibêjî bo vêkê? Bi rastî jî rêz û silavê me ji hemû Êzidxana me Delal re heye. Ez daxwaz jê dikim mesele bi çavekî mesele li hunermendê me di Êzîdxanê binêrin, ew jî hunermendê ne teebên, ew jî wek taca serê Êzîdxanê ne, bi rastî lazim Êzîdxan çaxê pê serbilind ba, ew jî bi Êzîdxana xwe serbilind bin û rêz û silava xwe ran şemberî hemû hevalan re. Sax bî, destê te sax be. Bira Celî guhdariya stranekê bike. Strana Straneke Abdulwahid Diyarî bo we strana Sosin e.